Belê temaşevan hêja niha jî bi riya telîfonê berêz Mihsin Tahir berpirsê ofîsên xwecehî yên ENKSê li gel min e. Mamoste Mihsin dema te baş be. Mamoste Mihsin. Alo. Îro li Qamişlo hatin girtin. Mamoste Mihsin, eger tu zanyariyên bêhtir bide me, îro çend ciwan li Qamişlo hatin girtin, temenê wan çend bûn, sedema girtina wan çi bû? Belê Mamoste Mihsin, dengê te tê? Belê. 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 Belê mamoste Mihsin, ez ê pirsa xwe careke din dubare bikim. Sibê sibê heta niha esayîşê destê xwe daniye ser cenazetê şehîd, her wesa du hevalê me yê serkirde pê re ne. Em nizanin ew ew tirimbêl yê cenazetê bi kû de çûwa. Her wesa çar hevalê me yê serkirde jî destê xwe danîne ser wa, em nizanin mesîrê wa jî çi ye. Heta îro sibehê heta niha xelk li kolan e, xelk li kolanê ji Girbalat heyet Qamişlo, xelk li kolan e, li şara li hêviya cenazetê şehîd e, lê mixabin destê xwe danîne ser cenazetê wî û bi du serkirdê me re cenazet çûye kûdê em nizanin, xelk dikelê, kolan dikelin, em nizanin heta îro mesîrê wa cenazeta wî cenazetî li kû ye. Belê mamoste Mihsin ew her du serkirdeyên ku tu behsa wan dike ku li gel cenazeyê ew kî ne? Belê dibêjin ê ku li Rimênan sekirîne çar serkirdê me di seyarekî de bûn, Mihemed Smaîl, Neşat Zaza, Nafe Ebdullah, Ebdulkerîm Hacî Ebû Pêşo ev her çar destê xwe danîne ser ser wa û esayîşên Rimêlan sekinandine em nizanin ku de birine ew jî Serwindana heta vê gava ku ez bo re diştexilim. Belê mamoste Mihsin, tu bi xwe jî tu li Qamişlo dimîne. Hat ragihandin ku ciwan jî li Qamişlo hatin girtin, rojnamevan jî hatin girtin. Tu dikarî zanyariyên bêhtir bide me? Belê aniha ji xwe gotine ku lo dibêjê berê me li mezela ye, dibêjin esayîşê ew cenaze berê wê dane gorê gorê emseriyê lê ti rastiya Temam li cem me tune, em jî û milet jî em hemû niha bi meşê berê me li goristana Enterî ye lê em nizanin rastiya wê çi ye. Eger cenazetê me li cem wa bin, cenazetê şehîd li cem wa bin berê me jî li goristanê ye û xelk bi rengekî fira xelk bi meşê berê wê li goristana Enterî ye. Lê ew rastiya wê heta niha em nizanin, em nizanin ew şehîdê me li ku dê ye lê em tişta em zanin ew şehîd di bin destê esayîşa de ne û bi rê asayîşa re ew birine li ku dê em nizanin. Baş e mamoste Mihsin hûn wek ku ENKSê bersiva we çi ye, helwesta we çi ye, hûn ê çi bikin? Ev kar di dîroka kurdî de ev cara pêşî ye ku xelkek yan desthilatek destê xwe deynê ser şehîda. Ev ne di exlaqê kurdayetiyê de û ne di exlaqê însaniyetê de nebûye. Ev şehîdê ku berevaniya hemû xelkê cîhanê, berevaniya heqiyê, berevaniya însaniyetê dijî DAIŞ û terorê dike, îro xelk nahêlê ew şehîd li goristana xwe, li welatê xwe bê veşartin. Ev tiştekî xerîb e. Hê miletê Kurd cara pêşî ye vê tiştê dihesê. Ev me nedîtiye. Ev cara pêşî ye ku em vê tiştê dibînin. Ku şehîdek berevaniya gelê xwe dike dijî dijê terorê, êdî nahêlin erdê xwe bê veşartin. Belê mamoste Mihsin, wekû agahiyên ARKê îro li Qamişlo jî li taxa Meyselûn PYD êrîşî ofîsa PDKSê kir. Çi li wê ofîsê hat, ji ber çi PYD êrîşî wê ofîsê kir? Belê sibehê de ve astengiya dikin ofîsa me xwestin xelkê di ofîsê de bigirin, derê ofîsê girtin, xelk bela kirin, hewl dan ku xelkekî ji rê derxin, ji celda derxin, lê miletê me wefadar e. Miletê me sibehê heta îro li kolan her wesa ji Xana Serê heta Qamişlo li kolana rawesta ye û li hêviya şehîdê xwe ye. Miletê me naçe mal heta şehîdê xwe bi cîbecî neke. Miletê Kurd ev e. Ev e exlaqê miletê Kurd, ev e exlaqê miletê me ku her wextî dibîne wefedar şehîdê xwe re, her wextî em wefedar in ji miletê xwe re, her wextî miletê me wefedar e ji qediya xwe re. Mafê miletê Kurd ku miletek vî rengî zindî bê, mafê miletê Kurd êdî hûn bana bê û miletê Kurd wê bikin mafê xwe. Belê, gelekî spas. Berêz Mihsin Tahir, berpirsê ofîsên xwecihî yên ENKSê ji Qamişlo bi awayekî zindî tu li gel me bû.